Kurd û Kurdistaniyên hêja. Alîgirên xebata rizgarîxwazî neteweyî gelê Kurd li Rojhilatê Kurdistanê. Rêvîngên rêka azadiya Kurd û Kurdistanê. Lêre de gelek cara pirsyarek bo min tête pêş. Ew jî ew e ku gelek layenên siyasî ve siyasiyên Kurd dibêjin ew şerê navbera Amerîka, Îsraîl û welatên Erebî li gel Îranê ew e şer şerê me niye. Lazim em hindek rastgo waqibîn bin. Bi aferîma farsekê ku bêjin belê Kurda xwe da aliyê Îsraîl, Kurda xwe da aliyê Amerîka yan welatên dike wê dijî Îranê şexsiyeta Kurda kêm be. Yan Kurd lekedar bin. Ew e sedan sala welatê me bi hewkariya Ew eberqudretane hatiye teqsîmkirin li navbera çar dewletan bi bêîrada neteweyê Kurd. Her dewletê bi şêweyekê bi siyasetekê bi newekê netewê Kurd dikarim bêjim li na destpêyê xwe de diherişîne. Çi Tiştek nema ku dijî netewê Kurd bi kar neyne. Çekên qedexekî, kimyabaran û zindebegorkirin, asimilasyon û jînosayt û jînosayta neteweyî hemû tiştek li ser Kurda hate taqîkê. Kurd kafir in, cihada îslamî û koçberkirina Kurda. Enfala Kurda yanî hemû rêkekî mirinê Kurda teqîb kiriye. Kesê negota wana baş e bi we şerm nine hûn bi rêberatiya ew împeryalîzmana, ew xûnxwarane. Welatek bi navê Kurd û bi navê Kurdistan. Gelek li welatên ve, li xelkên ve qedîmîtir û dîrokîtir û şaristanetîtir e. Kesekî gazinde li wan nekir. Baş e bo her bo Kurdê bedbext. Eger tiştek hebe gere em bêjin em hemû Îraniyekî Îranîtir in. Em bêjin em hemû Farsekî Faristir in. Baş e, me çi qazancek bi navê Îranî û Îranîbûnê me wek netewê Kurd me qazanc kiriye? Me çi destkewtek bi dest xwe ve aniye? Em hindek yanî tiştû waqibînane bîr lê bikin. Rêgeçareyekê peyda kin bo rizgariya neteweya xwe. Farsek bêjte me tu baş î yan tu xirab î çi derdê min derman dike. Farsek bêjte min tu Gel Amerîkayê tu dijî hikûmetekî dîktator û însankuj û dij û ifr û adetê navneteweyî. Tu dijî wê bo helveştina vê hikûmetê te dest da destê Îsraîlê, destê Amerîka, destê hindek welatên dike vi vi dîktatorê vi xûnxwarê tu helveşinî baş e. Çi li vê xweştir e? Bo bo min eyb e. Bo bo ew dijminane eyb niye. Tirkiye 74 sal e li NATO de bi çekên NATO, bi silahên NATO. Ewropa, Amerîka, Avustralya Kurda dikuje. Bo bo Tirkiye şerm niye. Ama desthilatdarê Tirkiye dizanin mewqiyetekî ava li Rojhilatê Kurdistanê tê rû bide, netewê Kurd tê çarenûsa xwe bi dest xwe bigire. Dêje. Kurd nabe bêne xapandinê, Kurd nabe bêne kuştinê. Dê gelê Zîla yekik li nimûna cinayetên we ye. Raperîna Ararat yekik li nimûna cinayetên we ye. Raperîna Şêx Seîd yekik li mesterîn nîşanê cinayetê we ne. Seyîd Riza dehan sedan şorişê mezin û piçûk ev e nîşana cinayetê we ne ku hûn kengê dilê we bo Kurda şewitiye. Li Bakurê Kurdistanê tenya proja zîndana tête çêkirinê. Bi dehan sal ebed, bi sedha hezar xelk bi navê Kurd û Kurdistanê tenya tawana wan ew bûye gotine em Kurd in. Vê li Çalareşê hikûmeta durinde û girêdayî bi emperyalîzma Tirkan e. Bo bo wan şerm niye, bo bo me şerm e. Em bo em ê hinde aqil sava bin. Kesekî wekî Erdogan, Dewlet Bahçelî bê me bixapîne hin. Di dîroka dîroka Erdogan û dîroka Bahçelî hemû qirêj û pir bi xûn e. Bi xûna Kurdan hatiye nivîsînê. Bo yanî eger ew gelek dilsozê Kurdê Rojhilatê ne bo Kurdê xwe dikujin. Bo Kurdê xwe bi sedan sal zîndanê li ser hepsê li ser wan disapîne. Ama bo Kurdekî feqîr palipişteke bi penahbociyekî bibet bo rizgariya xwe rêwçareyekê bigere bo rizgariya xelkê xwe ewa eyb e, ewa şerm e. Tê layekî Fars gazinde li Kurda bikin. Tê layekî Ereb li gazinde Kurda bikin. Tê layekî Azeriya Ecemene gazinde li Kurda bikin. Layekî Tirk li gazinde Kurda bikin. Baş e. Ewa sedan sal e Kurd li nav destê we de tête kuştinê, tête kimyabarankirinê. Cehada Îslamî li ser Kurda sadir dikin, kuştina Kurda, zarokê Kurda helal e. Ew hemû şorişene we bên bên. We Kurdistan kavil kiriye. Serveta Kurda we hemû bi xwe bi xaret dibin. Netewê Kurd birsî tênî radigirin. Ew parên, ew menabeên li Kurdistanê bo xwe diben dixwin. Ewa dimîne didane çek û çol û kirê girtiyê xwe. Tenya par û pişka Kurd û miletê Kurd agir û asin e. Dê baş e, hûn bo nabêjine xwe. Dê baş e, niha dê çi derdê min derman ket ku Tirkekî nejadperest, Farsekî faşîst, Erebekî şownîst, Azeriyekî kuştin û înkarkirina xelkê, tecawiz. Bêjte min tu gel Amerîkayê la yan gel Îsraîlê ba çi tê li min kêm ket? Ba ewan çi da me heta niha pê vê tiştê tê bikarin me bistînin? Çi serveriyek me heye li van welatan e? Me çi xêr û xweşiyê li destê Tirk û Ecem û Fars û Ereb de dîtiye. Hetanî em ewan bihêlin biçin li gel Amerîkayiyekî, li gel Îsraîliyekî, li gel yan welatekî dike dijî hikûmeta serero, dijî hikûmeta pet û sêdare rabiwestin. Me çi xêr û xweş li wan dîtiye. Me hindî xwe dîtî ew e qela dimdim. Bi jin û zaroke we hemû ji aliyê Şah Simayîlî ve hate qetilamkirin. Jin û zaroka xwe teqand, agir berdane xwe, qela teqandin ku nekewne destê durindê Şah Ebbas. Ew e Simkoyê Şikak, Îhsan Nûrî Paşa, Şêx Mehmûd, Şêx Ubeydulayê Nehrî, Cewer Axa bi Quranekê li xapandin got were muzakirê bikin. Birin li Tewrêzê lêdan şehîd kirin. Cenazê wê çend rojan li Dewrazê şarê Tewrêzê li hewa vekirin ku pê xelkê çavtirsên bikin, Kurda çavtirsên bikin. Bêjin me eva me Kurdê kuştiye. Doktor Qasimlo li ser mîzê mizakirê lêdan şehîd kirin. Doktor Saîd li nav dehan opozisyonê Îranî de tenya ew kêne ehdaf lêdan şehîd kirin. Gelek opozisyonên dike Îranî hebûn. Wek Mucahidîn, wek Seltenet û nizanim kirêkar û gelek layanên dike hebûn. Cumhurî hebûn. Yê Azeriye hebûn. Bo tenê hatin Doktor Qasim, Doktor Saîd Hewalê û şehîd kirin. Qazî Mihemed Şernekî got werin. Got hûn çi dêjin em ew ê bikin. Benik kirine ustuyê Qazî û Sedrî Sêfî li hewa vekirin. Baş e. Baş e çima ewana li gel me nekiriye. Niha hindek siyasetmedarê kelfa me Kurd. Dibêjin ew şere şerê me niye. Ew şerê te niye be çiyê te ye. Bo te şerê Tirkiye dike, Tirkiye imkanatê li temamê welatên Ewropayê NATO werdigire pê Kurda dikuje. Li sê welata da pê Kurda dikuje. Bo şerê wî şerê te niye. Îran çekuçola li Rûsya û Çîn û Tirkiye û Pakistan û dikarim bêjim Libnan û gelek ciyên dike ve Kurê Şimalî werdigire pê te dikuje, pê Kurda dikuje. Bo bo şerm niye, bo bo te şerm e. Hindek. Hindek bi nav siyasiyên Kurda her nebin baştir e. Çar qisa fêrbûne. Bo wan ewa muhim nîne ka çawan bikarin difa li xelkê xwe bikin. Rê û helekê peyda bikin netewê xwe, axa xwe, welatê xwe li durindeyiya wan e rizgar bikin. Bo min hatine wela ew şere şerê me nîne. Şerê te nîne be çi ye? Tu tu 100 sal e tu xebatê dikî. Hemû roja kurê xelkê didey kuştinê. Baş e nabe, ne te ew imkanate heye, ne te çopxane heye, ne te topxane heye, ne te cebirxane heye. Tu mecbûrî tu biçî bo layanekê. Pişt dest bide destê layanekê. Ew ê dijminê dijminê te be, dostê te ew ê bixwe baş bizane. Ne şerm e ne eyb e. Bo wan şerm nîne, bo me şerm e. Rûsya kitêbê Lêlîn didane şorişgerê Kurda yê welatên dike dixandin. Layê dike silahê xwe didane vê dewletê. Şorişger pê dikuştin. Bo wan şerm niye, bo me şerm e. Ez nizanim ew şembelûka Kurda li kî deyê de derket. Kurd kengî ewa ewa şermoke û mu'min bû ku hemû tiştekî bi xwe şerm û ar bizanin. Dê bira tenê ew ê jî şerm û ar bizanin, tenê hew nekujin, şerê birakujî nekin. Tu dest bide destê İsraîlê şerm e. Amerîka hevkariyê lê bixwaze şerm e. Dewlet hêriş dikin, hikûmetek li bomba atom xirabtir e. Ku nav biben dayika terorîzmê ye, nav biben eyb e. Baş e, baş e bo min bêje ku çi tiştek eyb nine ew ê bo min bêje. Yani çima ewane li serê me de nekiye. Îca niha xênc li vê ne. Ez niha li vê vîdeoya xwe de radigihînim. Şayet ev vîdeoya ez bimirijim dehan salê dike xelk bera xwe bide tê de. Çarenivîsa me Kurda bi taybetî Rojhilatê Kurdistanê girêdayî bi vi şerê we ye. Ew siyasiyê, ew layenê bêje em beşek li we şerin ew ne siyasiye ne li siyasetê halî ye. Em bi hiç şêweyek em neşêne wan. Bo em neşêne wan e çünkü ew ne tiştî bi xwe şerm nizanin. Ew ne şerm û şembelûk çi ninin. Yê me Kurda şerm û şembelûk hene. Îran diçe hevkariyê li Rûsya werdigire, şerm niye, destê xwe ber digire, ber Çînê digire, şerm niye. Diçe Heşd Şeibî li Iraqê dirake tîne Îranê pê xelkê dikuje şerm niye. Lubnaniye tîne pê rêberê te Doktor Qasimlo Doktor Seîd şehîd dike li ser mîzê muzakirê. Bo ne şerm û eyb niye. Wela tu biçî bo layenekî dike bo te şerm û eyb e. Tu biçî hevkariya însanî, hevkariya mirovî tu lê yekê bikî, dewletekê bikî. Bo ew ê tu xwe rizgar kî, tu xwe tu xwe biparêzî, xelkê xwe biparêzî, wela şerm e. Dê yek bêjne me Kurdê xaîn. Baş e, heta niha me çi xaîntî kiriye? Me çi xaîntî kiriye bînin na çavê me bidin. Çunku ewro mewqiyeta we li xeterê de li destê her zulmkarek zalimek li ser ser heye. Em li gel wan in ber ew ê ku Bo me şerm û bo me eyb e em xeyanetkar in. Baş e bo ew bi çekê Amerîka, bi çekê Ewropa, bi çekê NATO. Bi çekê NATO li me dikujin. Qet eyb û şerm niye. Şanaziyê pê dikin. Tangên Turka 20 kilometre li şeva tarî de wek roja ronahî kurên Bakurê Kurdistanê dikêne ehdaf. Ew ne yê kêm yê Alman nebûn. Ew çekên pêşkewtî yê Amerîka û yê Ewropa û yê welatîn dikenîn. Pû bo wan şerm ne tenê bo me şerm e. Bo Kurdê xalîser şerm e. Welatê te kirine çar welat. Teqsîmê çar welata kirin. Her dewletekî bi, bi durundetirîn şiwe bi siyasetekî bi navekî xelkê te bên dibe. Yek zinde be gor dike. Yek kimya baran dike. Yek êlam û cehadê dide têde dêje Kurd kafir in. Kî heft Kurda bikuje tê bişta bi heştê. Yek sala zimanê dayika te li te qedexe kiriye. Yek nasname jî niha neda xelkê te. Nasname neda xelkê te ku bêje xelkê te li ser welatê xwe dijî yan vê welatê de dijî wek hevwelatî ye. Bo wan şerm û eyb nîye. Bo Kurdê Kurdê bi rap rût û bedbext û hejar bo şerm û eyb e. Ew dirûnên li ser serê Herêma Kurdistanê li kempên wan penaberan li Başûrê Kurdistanê li şer hemû nuqteyekî ragirtine tenya fermane li ser serê Kurda. Hewa şerm û eyb niye. Şerm û eyb niye. Tenê bo Kurda şerm e. Kurd bêje Ewropa em jî însan in. Bêje Amerîka em jî însan in, welatên Erebî em jî însan in, bo me şerm û bo me eyb e. Min pê ve şerm ew e ku mirov ewinde bê sewad be, rê û çarekê peyda neket, xwe li van qeyranan rizgar ke, xelkê xwe rizgar ke, welatê xwe rizgar ke. Xwişk û birayê min. Alîgirên xebata rizgarîxwaziya netewê Kurd, layenên siyasî. Kêşa Kurd hetanî Kurd nebte dewlet serbixwe nebe, çi kêşa Kurd hel nabe. Muşkilatê Kurd hel nabe. Ew welatane xawer miyane dinya aramiyê li xwe we nagire. Çunku sedan sal e, sedan sal e fermane li ser serê Kurda. Yek li dûway yek. Yek rêber tête kuştinê dehan rêber têne cîwê. Yek şervan pêşmerge şehîd dibe sedan pêşmerge û şervan cîwê digire. Şorişek bên diçe dehan şorişê dike serê xwe hal dide. Ew ne nikarin. Nikarin pêşa. Xebata rizgarîxwaziya netewê Kurd bigir. Ewne nikarin netewê Kurd ramken, netewê Kurd wek neteweyekî kêviye bo Ereb û Ecem û Fars û Turk. Netewê Kurd dê bibte dewlet. Dewletbûn tiştekî kêmasiyekî bo kêmasiyekî here mezin e bo Kurda. Gere ew kêmasiye berteref be. Tiştekî zerûrî ye gere Kurd bibte dewlet. Kurd nebte dewlet aramî asayişê li xwe we nagire. Dehan dewlet dîktatorî li van welatan e. Şah çûye Xumênî hatiye. Şah li Xumênî durindetir bûye, Xumênî li Şah durindetir bûye. Yek li dûayê yek ew li ew durindetir bûye. Li Enqerê dehan hikûmet hilweşand, hilbijardin bû. Hizbên dike dest re girine destê destê xwe. Hemû dijayetî li gel netewê Kurd dikin. Iraqê heta hazir ne bi yanî dikarim bêjim bi qûta karmendên herêmê çavê wan li vê li vê vena bi qûta xelkê herêmê qet dikin. Yanî heqê jiyanê nadene netewê Kurd. Saddam Husên darve kirin, pêwe bû êdî Iraq aram be. Malikî û nizanim Ebadî û kê û kê hatin, ew li van xirabtir. Atatürk gor bi gor bû dehan dewletên dike hatine li ser vê bi rêçka Atatürk hemû yek bi yek dijî Kurda bû. Yanî kêşa Kurd ew nîne hizbek hebe li parlemanê de. Kêşa Kurd ew nîne serokê vi welatê yan cigirê wê çend Kurdek tê de be. Kêşa Kurd, kêmasiya Kurd, dewletbûna Kurd e. Ez niha jî dibêjim. Ewa hûn bîr lê dikin ewa. Hûn bi xwe şerm û eyb û ar dizanin ku hûn xwe bêjin em beşek in li wir şerê. Destê biratiyê bidene hew. Bila nebêjin hew dikuj. Hêzên xwe bikene yek, bila nebêjin Kurd, Kurd nam neçe. Şerm eyb ewe ye dizanî. Pena bo hemû rêwşûnekî însanî bo rizgariya netewê xwe biben. Bila ew şerm eybe bila bo min be baş e. Bila Kurd û Kurdistan rizgar be. Bila hemû Kurdek rêka însanî û neteweyî bigirte ber xwe, welatê xwe rizgar ke, ser bi xwe ya xwe biparêze. Rêka xwe li rêka Ecem û Ereb û Turk û Fars cida bikete. Ew şerm û eyb û ew xirabî bila bo min be baş e. Bila netewê min rizgar be, bila ew şerm û eyb û ar bila bo min be. Ez niha jî dibêjim, sedan salê dike dibêjim, Kurd pê piştvaniyekî nêvneteweyî tarîxê nîşan da. Tarîxa welatên dike ji me xwendine. Bê piştivaniya hêz zilhêza ew eberqudretane Kurd nikare bigehe çi ehdaf û armancekî. Çunku coğrafya Kurd awa helkewtiye, kewtiye nav çar dewleta de. Çi dewletekî Kurd serê xwe hildidin, her çar dewletê dike dibine yek hêriş dikene ser Kurda, Kurda serkût dikin. Li vi welatê de yan welatên dike de her dewletê ji dehan dewlet, sedan dewlet dostê wan in, ticaretê li gel wan dikin, silahê xwe didene wan, cebirxana xwe didene wan, pê Kurda dikujin, bi hevkariya wan ji Kurda dikujin. Kurd nikare. Kurd tenya rêka rizgariya û ew e bikare li gel hêzekî navneteweyî bike wek şerê DAIŞ'ê çawan Kurd sed beraber li dinyayê nasan li wir pê dijî DAIŞ'ê de bûne hevpeyman li gel wir cipey Kurd hatine nasandin. Eynin li vir jî peyda jî. Ew jî pêk û pêk hatiye bo helveşina vê hikûmeta pet û sêdare. Kurd mecbûr e. Kurd mecbûr e. Li vir li vir şerê de şerê xwe bizane. Çunku me xalên muşterek li gel hev heye. Ew ne dixwazin hikûmetekî serero û diktator û xwînxor û xwînmij bên biçe. Eynî ew e ehdaf û armanca me ye jî. Ew hikûmete tehdîdeke bo mirovetî bo xelkên dike, tehdîdeke bo ser hemû kurdekî, bo ser netewê kurd. Serkewtina ew eberqudretane ku dijî Îranê rastane, serkewtina wan nabûdiya Îranê Serkewtina serkewtina Kurda ye jî. Nabûdiya hikûmeta pet û sêdare armanc û ehdafa netewê Kurd e jî. Ew ê ku bêje Kurd şerê Kurd ne, Kurd serbazê çilayekî ne, bes ew ê jî bila bi xwe bizane çilayek serbazê Kurdan niye. Çilayek kurên xwe, keçên xwe, Bi îmkanatê xwe nayê welatekî rizgar nake, nabêje kerem ke ewe tu ewe azadiya welatê te îca bo xwe şeqşeqanî têda bike. Kes ewê nakete bo te. Gere tu zehmetê bikêşî. Gere li bara dîplomasiya tu xwe bide pala wan ve. Gere tu tewecuhan wan bo layê xwe re bikêşî. Çîn nahêle ew bikeve. Rûsya nahêle Îran bikeve. Ama tu jî gere hewl bide. Tu jî li gel hem peymanê xwe hewl bide. Tenya ez niha jî dibêjim. 100 salê dike jî ez dibêjim. Tenya helveşina Îranê girêdayî bi netewê Kurd e. Her boye şer li hemû cihekê rast e. Li ser serê Kurda ferman û mûşek û dron û agirbaran bû. Kurd ew zirûfa zêrî nabe vê cayê li dest xwe bide. Kê çi dibêje bila bêje. Bila Kurd rizgar be. Bila serbixweyiya xwe wergire. Bila li nav destê Erem û Ecem û Fars û Turk rizgar be. Her çi tiştê xirab e bila bêjine min. Em me ew rêke girte pêşa xwe ber evê halê me awe ye. Ez hêvîdar im hemû Kurdek, hemû şorişgerekî Kurd wek min bifikire tenya ehdaf û armanca me rizgariya Kurd û Kurdistanê ye. Her bijîn û serkewtî bên dê ew şere dest pê bike ew cara Ferman, ferman li ser serê Kurda bû, dê ew cara ferman di dest Kurda de be. Bijî Kurd, bijî Kurdistan, bijî biratiya Kurda. Bijî, bijî yekgirtiya hêzên Kurda. Her bijîn û serkewtî bin.